Min ev ê ji bîr kir ez jê bipirsim yaw. Kîskê patata bû? Na. Lûfkê leşa bû? Na yaw. Keçê bênavê! Were! Ev pît pîta aldırma gönüle ve ez hatim. Aldırma gönül ka ew kurik? Keçikê, hara ji vê dê ev kurik ne weke xwe ye, har e har. Çilo har e? Yaw fêm ka, bedêla ku min biajonê wê te ajonê. Hımm. Na lo kurikî baş e. Êwa min got, goyî der ser pişta min tiştek ji te kir gunhê wê ne di skura min de. Tamam, wa min tu dîtî. Ka bi xwedê. Ev di rojkê de çi jê hatiye weke kelkê min reh berdaye. War rûne. Li simbêlê min dimeyzênî, nizanê bê çend mûçinkên min ya şevî dî şikestin. Ka lê lê. Ji te xeydî me. Sipa xwedê be te li ber vê tavikê hiştim wecihên bû weke şimamoka. Ne xeyda, wê hinekê ên bixwazin êvarî. Çi? Şeref hinek te bixwazin kuştina wa ye. Ka ew keleşkop. Ka lê rabe, hend bin qûna te de me. Ka rabe. Na, tiştek nîne bin min de. Qemyoncî û keleşkop te re ye. Dijminê min gelek in, wa yekî dî çêbû. Ez ê çime malê. Ya çi zû tê çi hên bêhna te nekiriye. La ya rastî ez herma ne bexçe patata ji eynî bêhn wê. Ka ew pî bes. Ji te re zalta keme çêke. Go xilas bûn ji xwe re bixe destmal yan jî lûfik. Na, ne lazim in. Li malê gelek lûfik hene. Gundiya navê mala me xistine mala pîvaza. Serê me zî weke pîvaza ye. Bi şeref ez karim beroşek fasolî bi serê te re xilas kim. Te got çi? Min got ez qurbana wa lingê te weke Roberto Carlos. Hayde ez çûm bi xetrê te.